Di sibehekê de ji rojên sala 1969 gundiyên deşta Cûmê li ser dengê giriyê zarokekî ku nû ji dayik bûye ji xew re bûn. Li gundê Kora yê girêdayê herêma Efrînê hunermendê bi nav û deng Cîhad Silêman ji dayik bû û ji zarokatiya xwe de bala xwe da tiliyên xwe yên wek zêr û dest bi amadekirina stran û awazan kir. Û bi tembûreke zelal û xemgîn şahî û boneyên Efrînê şa dikir. Ez li Heleb im û welay Heleb jî min giştek zanim çû bû. Ez nika jî hatime gundê xwe cem dêk bifkê xwe. Karê min li Heleb ez di wezîfê de bîm û werşê min hebû ê qundrecî ez dişixilîm. Eva ji ber Madde yanî ez vê kar min kir. Ez ji fen fen hez dikim, ez tembûrê dixim, didim kilama. Lê qedera Cîhad ya di dirêjahiya demê de hewl dida ku pişt û hestên wî bişkîne, vê re mezin bû û bû parek ji jiyana wî ya xemgîn. Lê Cîhad ev yek nepejirand û ti carî qebûl nedikir ku moral û xwestekên wî ji cîhanê werin şikestin û wî nedihêşt ku ew li paş kesên nekêm endam bimîne û herdem xwe wek kesên normal didît. Ez ji bar bîm bikanî derketim û derva jî der bes dêk bifkê min li vir in ez ji bar bîm li cem dêk bifkê xwe be Xwedê wedek ji da min ez nikanim yanî ji ber Wedayê min ê taybet yanî ez nikam bimeşim yanî ev ji çûçikê xwe de wek nexweşîk çêbû min re. Derd û kulê me giran e, welatê me bindestan e. Heya azadî em nebînin, xwe nakin kincê bûk zava. Mamosteyê me her li vir re gotin Adîk. Adîk Xweda rehma xwe lê bike rehmetî bû. Wek ez biçûk bim, wek yanê tê bîra min tembûrek ji min re çêkir. Ew tembûra jî heva ye. Lê wek ku nişteciyên herêma Efrînê dibêjin ku Cîhad Silêman yê kêm endam tu carî ji qedera xwe fedî nedikir. Û di awazên xwe de kesên normal dihelandin û dilê evîndaran disotand. Li bin darên zeytûn û hinaran, Cîhad ji Orient News re diyar dike ku ez bi tiliyên xwe û bi dil û vanî û ji kûraniya dil hestên xwe diyarî gelê Efrîn û gelê Kurd bi tevahî dikim. Em dilîstin serê tankan. Em dilîstin.